Taybet ji bo projeya Înara ya Şewqê li bajarê Qamişlo û Hesekê dema dawî me dest pê kiriye, ev nêzî heyvekê ye. Ev proje di nava du heyv û nîva de gerek e were xilaskirin. Projeyekî taybet ji bo riyê sereke yê bajarê mezin armanc digirê dest, taybet li bajarê Qamişlo riya Rojhilatê Qamişlo ji dewara çêgên enternasyonal ya Geracê hetanî bi Geziya Mele Haciye mefreqê Ela ye. Taban cihûdê me hene ku em vê hetanî bi hacizê nametiyê çê bikin lê wekî niha destpêkirina tenfîzê tenê heta bi Geziya Mele Haciye. Wekî dîtir ji aliyê xerbî bajarê Rojavayê bajarê Qamişlo ji dewara Osman Sebrî heta ew jî bi hacizê asayîşê aliyê Hilêliyê ye. Li bajarê Hesekê jî ji aliyê hepsa Xwêran ya em jî em bêjin Sinaa li aliyê Xwêran ji dewara Xwêran Hetanî bi dewara panorama ye. Ev me armanc girtiye. Mihwerê di dua jî mihwer li kelasê ye. Em dibêjinê de mihwerê hepsa asayîşê. Taban armanca sereke ye ku me ev proje pêş xistiye wekî projeyê Înara di her du bajarê me yê mezin de Qamişlo Hesekê û heremên ku bêhtir aliyê ewlehiyê de lazim e. Wekî armancekî sereke nêzîkî navendên asayîşê ne, nêzîkî hepsên ku asayîş îdare dike, hepsên DAIŞ in û di milekî ewlehî herî pêş de ev armanc hatiye girtin. Wekî dîtir taban di bajarê me bi hacetê ku riyê wê sereke înara bibin, xizmeta milet dike. Di piştî ku dinya dibe şev dibe êvar bêhtir wê jiyan berdewam bike. Bi wî şêwazî armanca me ji bo xizmeta gel e hem aliyê aramî û seqamgêriya herêmê de wekî hedef. Ev proje demeke em me dîrasa wê nake hazir kirin, ji bo çavkaniyê wê yî kehrebê me hazirî xwe kirin. Bi taban proje jî bi alîkariya bernamcê Furat û Reşad ew pêk tê. Di alîkariya di navbera desteyên wekî dê Desteya Hundirîn ya Asayîşê heye û bi Mekteba Taqa re jî alîkarî heye û taybet wekî desteya me em vî karî bi rê ve dibin. Niha teqrîben heyvekî bêhtir me dest pê kiriye heta heyvekî dî heta heyvek û nîvê gerek projeya me xilas bibe. Ê teklîfe bi dolara yanî teqrîben giştî projeya me 420 hezar dolar digirê dest. Taban gorî mihawira ev teklîfa hanake tê wezaandin yanî mihwerê Qamişlo yê roj hilat teqrîben 81 hezar dolar mîzaniya wî ye. Ê rojavayê Qamişlo teqrîben 164 hezar dolar digirê. Çima nake zêdetir e ji ber li ê rojhilatê Qamişlo bêhtirî wênakê Amûdê wênakê nû ne. Berî wênakê li wê dirê tu xizmetekî vî şêwazî nehatiye kirin û herwiha li her du aliyê rê yanî her du aliya di ciyekî dirêj de yanî ji ji dewarê Osman Sebrî hinekî munasifa wekî dîtir hemû ji her du aliyê rê re ev înara de tê pêk anîn. Wekî dîtir taban tiştê mayî jî li her du mihwerê dîtir yê Hesekê û yê Xwêran û yê Asayîşê. Me hezirî xwe kirine ku em deyne ser xetê mistethnî yanî kehreba daîmî ya giştî gerek ji bo vê xeta were kirin ji ber yanî ji ber meseletekî aramî heye tê de û her wiha xizmeta milet jî tê de heye û gelek kehrebê serf nake yanî dema ku ev înara me deynayî yanî ev şoqê hana ne gelek kehrebê serf dike û ne taqa şemsiyê jî bê em îtîmadê li ser kehreba giştî bikin yan jî xetnê istisnaî ji bo wê nake peyda bikin ku daîmî bi şev ev înara were vêxistin. Ji ber gelek armancê me jê hene yanî taqa şemsiyê neserkeftî bû berî niha em naxwazin em vê nake bixine rojevê de. Her wiha mewlde wê hacetê mazotê bin, hacetê zeytê bin, wê wê mijûliya wê zêde bê, wê karê wê nake bêhtir bê. Em naxwazin wê jî deynin. Ji bo wê yanî me wekî hedef deynaye ku em îtîmadê li ser kehreba giştî bikin. Taban hewldanê me hene ku em dema werê em vê meşrûeyê berferehtir bikin. Yanî eger temdîd bibe yan jî mîzaniyên dîtir jê re werin xesandin. Hewldanê me hene ku em li vê derê jî mîzaniyekî jê re bixesênin û bi desteyên dîtir re jî me nîqaş kiriye ku em karibin vê projeyî berdewam bikin di vê gavê de. Wekî dîtir bêguman ji bo Înara, ji bo Şewqê di hemû bajaran de planên şaredariya hebin û yanî me jî taybet li bajarê Qamişlo û Hesekê niha bi xwe jî projeyên şaredariyê hene ku riyên dîtir, riyê fer'î jî riyê sereke va proje pêş bixin.